Bînerên hêja niha bi rengekî zindî em ê berê xwe bidin Dêrikê ji wê derê jî Hemdîn Mîro li gel me amade ye. Bavê her du ciwanên ku ji hêla hikûmetê ve hatibûn revandin. Bavê ez nizam bêjim bavê Avan, bavê Ebdulmutaleb her du jî zarokê te ne ku li cem çekdaran hatibûn revandin hatine girtin. Îro agahî hatin wergirtin ku yek ji wan hatiye berdan lê yê dinê girtiye. Tu dikarî çîroka her du lawê xwe ji me re bêje. Çawa bû, bi çi rengî bû, we çawa agahî girtin, kê peywendî li gel we kir hetanî ku we ev agahî nas kirine? Belê, pêşî de ez xêrhatina qenata Ronahî dikim û karmendê wê gelek spas. Pêşî her du kurê min, ez bavê Avan im, yê mezin Avan e. Pêşî ez ez û yanî kurê min Avan û Ebdulmutaleb şirketa Îzla wek şirketek marûf e yanî me jî ji wan re qut kir û çûne ji bo xatirê tescîla cama. Me rabî ji wan re qut kir çûn piştî gihane wê dê gihan nêzîkî teqrîben Neqeba berî Reqayê got baba ez pê re ştexilîm got baba ez gihame nêzîkî Reqayê dibêjin Reqa ye ew xwe bi îtîbar welê nas nakin gihane Reqayê got nêzîk e em em dê derbas bin gote baş e baba haş xwe hebin piştî wê Saet û nîvê bî, 12:30, 11:30 bî teqrîben pêwendî neqeba me de qut bî. 12:30 şirketa Îzla me re ştexilîn got tu dikarî werî cem me. Bi rastî wexta got dikarî werî cem me yanî ez hesam eno tiştek bi zarokê min re çêbîne. Min got temam va ez ê we bibînim. Ez çûm ew dîtin got wela zarokê te her du peya kirine. Û di ji basê paya kirine û hewiyê wa û telîfonê wa ji wa standin û telîfona yekî ji wa vekirin, yek ji yê kiçik ne yê mezin yê kiçik yê ku dil xwe de diçû camia û doktor dixwîne yanî ji wa stand ku va sûretnê tê de ne cemaet got me got ma çi mesele keçikek paha bibî çi mesela we çima paha kirin. Got ev însanê hanê girêdayî Qesedê ne. Em wan niha bernadin, divê bas bimeşê. Û bas meşî û ew girtin. Teban tiştek tik me ser wan nema zanî tiştek. Me gelek pêwendî kirin, me gelek kes û kesên eşaire û kesên bikaribin tesîrê bigihînin wa an tevlî wa bin, bigihên wa. Ka çi mesela her du zarokên me ne? Yanî çima girtin însan ne sivîl bûn çûne camia xwe bisecilînin. Li vê dê piştî ku pêwendî bi wa re jî ku hatî kirin û li kesên ku girtîn ku ev kesên hanê hacizê yê tabiê wizareta wizareta dîfa ya Sûrî ne. Em şat in bes tabi'ê Wizareta Dîfa in. Û tiştnê telîfonê wa de dîtine û divê bigine esasekî. Elmuhim weke dibêjin piştî vêca ku ware tehqîq û kurê min hat berdan avan îro hate berdan. Baş e. Ez dixwazim bigihîjim wê çîrokê. Avan bi we re axiviye. Avan çi ji wer got? Yanî li wê derê çi ji wan re gotine, zehmetî li wan kirine, îşkence li wan kirine, zor û zordarî di girtîgehê di li wan kirine yan nekirine? Yanî çi ji te re got? Na mamoste, ev tefasîlê hanê jî min pirs jê kirin. Got ne îhane, ne gotinek xirab, tiştek negotine me û qedirê me girtin, kul îhtîram me re bîn. Baba sedê sed tiştek ebeden îhana me nekirine, ne zilehek û ne tiştek jî û qedir û îhtîram jî dane me. Lê ema tuhma me got tuhma min ya dabitê eger bi serahet bêjin yanî dabitê îstixbarata yî tê. Tuhma me ev bî û hinekî li me dijdan de teban uslûba em li me dijdat ema tehqîqê de. Lê wekî dîtir ti tiştê xirab nebîn. Ti dabitê îstixbarata yî. Ê min got tuhma birayê te çi bî? Got tuhma birayê min jî dabitê yê hêza hatin. Û bêtir li ser birayê wî dijdandin ino bi îtîbar hinek sûret pê re hebûn, sûretên wî şexsî bûn yanî xort in hej hej sîlah dikin, hej cilê kurdî dikin, cilê pêşmerga bin, cilê YPKê bin, cilê Esedê bin yanî ev tişt nîne yanî em tev de kurd in. Ew cem wan tiştek e yanî tiştekî Belê. Ser Yanî lawê te dinê bi vê tuhmetê nehat berdan. Ji ber cilê Qesedê, cilê YPGê, cilê hêzên Kurd li xwe kiriye bi vê tuhmetê heta niha lawê te dinê girtiye. Belê belê ez ji xeyra vê tiştek dî nîne. Û ma eno isbatat bi wa re bîn kaxezên wa yên fadalê camia ji bo tescîla Me'hed Felestîn li Şamê ji bo tawîdat siniyê xwe bisecilînê. Belê. Carek dinê nêz pirsa dawî ji te bikim. Carek dinê wê zarokê te karibin biçin Şamê heremên din ên di bin kontrola hikûmeta Şamê de bi tevî ku neçar in tu dibêje dixwînin ew li wê derê. Çobîn tescîla nûka xwe bi secilîne yanî û yê dîtir jî ji bo cewazê jî çobîn cewaza xwe jî çêke. Her du bi hev re her du bira bi hev re çobîn. Baş. Hemdîn Mîro bavê Avan gelekî spas. Hûn beşdarî bultena me bûn. Agahiyên derheqê zarokên xwe de bi me re parve dikin. Hêvî dikin hûn lawê xwe dinê jî nêzîk di nava xwe de bimînin ku ew jî serbest were berdan. Em bi hêvî ne înşallah ew jî bê berdan. Ew soz dane. Belê.